Li Ercakê bin dem baş demê pêşkeşkirina butona demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Mihemed Îsmaîl hûrguliyên civîna bi Mezlûm Ebdê re eşkere kir û got ku ew civîn tenê bihîstin bû li Ebdê derbarê nameya ku dixwest bigihînê. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê teqînên duh li Qamişlo rû dayîn û terorkirina keşeyekî Xirîstiyanî bi tundî şermezar kir. Îro Serokê Tirkiyê digihê Amerîka û biryara bi Donald Trump re pêşhatên Sûriyê gengeşe bike. Peymaniya Navdewletî karwaneke leşkerî bo Rojhilatê Feratê şand û cihên ku wê lê bi cih bibin eşkere kirin. Dubare silav zê bultenê ji çendê dest pê bikim îro li bajarê Kobanê dema ku Rûsya û Tirkiye dewriyeke hevbeş encam didin li navbera gundên Korpînger û Helencê Sivîl ji aliyê dewriya Tirkî ve hatine armanckirin bi guleyan û di encamê de jimareyek birîn derketin. Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Erguliyên Civîne bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdê eşkere kir û got ku ew civîn tenê bihîstin li Ebdê derbarê nameya ku dixwest bigihênê bû li ser daxwaza Ebdê bû. Wî şiyand ku bang yanî wek dibê destpêşxeriyekî heye, nameyekî giring heye dixwaze bigihîne Encûmena Niştîmanî Kurdî. Ser wî esasî me dîtin çêbû di nav me wî de, nav me û Mezlûm de ji bo em wê namê fêm bikin jî. Wa nama xwe got û behsa ewdaxa jî kir hinkî iştexilî. Ew nama got dixwaze yanî wek dibê qudret li cem wî heye kari tesîrê li PYD'ê bike, karib rolekî rabe ew Herêma Kurdistanê pev re karibin nêzîkayîkî di nav tevgera siyasî de çêkin. Ser wî esasî me guhdarî lê kir û me wekû întîbaekî jî stand wek neke silav tenê hinek iştixalî danûstandinekî jî çêbû ne li ser esasê giftûgoyê ne metalîba ne behsa xalên piçûk ê me li cem me yek salike tevde heger çê bi rêkeftineke siyasî, îdarî, leşkerî hevbeş çêbibe. Ne behsa mijarekî tenê baş qe ji vê selkahî kamil ku tiştekî ku dilrehetiya miletê me û mesleha qediya me tê de hebe. Û em li hêviya elesas piştî têkiliyê wî li gel Herêma Kurdistanê çêbin, têkiliyê wî ku me têxist sûretê musecadatê ku pêr çêbû, heta niha piştî wê jî tiştek çênebûye. Lê ewî ena elan kir wextê dibêje me wa dîtiye û behsa tiştna dike eleqê wê ji dîtina me tune bû. Ew ji xwe re wek nêrînê xwe dibêjin yanî em bi wa neme'nî ne û tiştê ku wî kerem kirî behsa îdeolojiya xwe û teweccuha xwe û nêrînê xwe dervê ewê ê me nêrîna Encûmena Îçtîmanî Kurdî gelkî diyar e û zelal e. Rêkeftin ku çê bi di nav encûmenê û ew mecmûa tev'ê PYD'ê ve ser wî esasî nin û rêkeftina Hewlêr jî wa bû, ya Dihokê jî wilo bû, ya destpêşxeriya Fransî jî bû û ev yek. A dîtir em karibin heger rêkeftinek çêbi wek min gotî yek selik rêkeftineke siyasî, îdarî, leşkerî hevbeş çêbi ku dilrehetîkî têx nav civata kurdî de ser esasekî bingehekî rast û dirist bi, ser bi esasekî ku bawerî şeraketê bînin. Ew mejiyê berê dîtir nema pê kar bikin ku ew mejiyê ku roj roj te'de li milatê me tê. Ser wê esasî ev nêrîna Encûmena Niştîmanî Kurdî ye û em binêrin heger tiştekî heta niha ragehandinê gelkî umûr geş kirine û pêş de birine bes ser erdê tiştekî wiha bi ecele tune. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê derbarê teqînên ku li bajarê Qamişlê Rojavayê Kurdistanê rûdane belav kir û Tê de bang li civaka navdewletî kir ku rê nedin vegera terorê. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê teqînên bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê belav kir. Tê de ew teqîn şermezar kirin û bang li şêniyên Qamişlo kir ku bi xaka xwe ve girêdayî bin û dest jê bernedin. Daxuyaniya ENKS'ê wiha dest pê kiriye. Di yazdehê Mijdara sala 2019 an danê ber êvarê sê teqînên terorî di riya otombîlên bombirêjkirî navenda bajarê Qamişlo ku tejî neştecî ne hejandin. Di encamê de hejmarek ji welatiyan şehîd bûn û bi dehan kesên li wê derê amade bûn birîndar bûn. Her wiha hejmarek ji cihên bazirganiyê hatin hilweşandin û rûxandin. ENKS'ê serbar kiriye ku serpiştiyarê Dêra Kasolîk ya Armeniyan li Qamişlo, Hûsî Bêduyan dema berê xwe dida Dêrazorê rastî êrîşekê ji aliyê grûpeke çekdar ve hat, di encamê de ew û bavê xwe şehîd bûn. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî tekez kiriye ku ew tawanên terorî yên newêrek û tirsûnek û armanckirina wan ji sivîlan re di çarçoveya karên terorî yên ku di vê dema dawiyê de rastî bajarên din bi mebesta xistina tirsê di nava dilê xelkê de û handana wan li ser derbederbûn û koçberbûnê, herwiha berdewamiyek ji pêlên derbederbûn û derxistina bi kom di herêmên operasyona leşkerî ya Tirkiyê de tên û dikeve çarçoveya serîhildana DAIŞ'ê ji nû ve di bin siya pêşatayên nû yên ku herêm tê re derbas dibin. ENKS'ê amaje kiriye di dema ku bi tundî wan tawanên bi terorkirina Hûsî, Bêdûyan û êrîşên terorî li Qamişlo û destên li paş wan radiwestin şermezar dike, di heman demê de bang li civaka navdewletî û welatên girêdayî bi rewşê ve dike ku bi rêya rawestandina hemû operasyonên leşkerî rê li pêş vegera terorê bigirin û herêmeke aram bi serpireştî û parastina navdewletî dabîn bikin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bang li gelê herêmê bi hemû pêkhateyên xwe kir ku bi xaka xwe ve girêdayî bin û pêkvejiyana civakî biparêzin û derfetê nedin çavsorên ku niyaza xwe berdane ewlehî û selametî û pêşeroja zarokên wan. Du sê teqînên terorî di rêya du otombîl û motosîklekî bombirêjkirî ve navenda bajarê Qamişlo hejandin û di encamê de şeş şehîd û bi dehan birîndar ketin. Ev dîmenên destpêkî yên sê teqînên terorê ne ku li navenda bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê rû dan û careka din bi dehên şehîd û birîndar ketin û dilê zarê bajarê Evînê û Rojavayê Kurdistanê li hundir û derveyê welêt birîndar kir û rondikên sar û qerisî ji çavê dayikan barand. Roja Duşemê yazdehê meha yazda ber êvarî sê teqînên li pî hev di deh xulekan de di rêya du otombêl û motorsiklêtekî bomberêjkirî di nava bajarê Qamişlo li Cehdeya El Wehda ta bi bazara merkezî li nêzî şaredariya bajêr rû dan û bajar hejand û di encamên destpêkî yên roja teqînê de şeş şehîd û 43 birîndar ketin. Serbarê rûdana ziyanên madî yên mezin di mal û milkên welatiyan de li cihê teqînan. Li gorî hin jêderên taybet li bajarê Qamişlo navê şehîdên hatine naskirin ta niha ev e ne. Zozan Şêxo 20 salî ji taxa Hilêliyê ye ragihankara şaredariya Qamişlo bû. Emîra Mihemed Yûsif li şaredariya Qamişlo kar dikir. Xalid Mihemed ji gundê Piyandor e. Lê ta niha tu zanyarî derbarî navê her sê şehîdên din nehatine naskirin û belavkirin. Birîndarên teqînên Qamişlo 43 kes in û piraniya xelkên sivîl in. Bi alîkariya welatiyên sivîl ji xelkê Qamişlo tîmên Heyva Sor a Kurdî ji nexweşxaneyên Ferman, Nafis, Selam û Rehma re hatin veguhestin û çareseriyên destpêkî û dermankirina wan hatin kirin. Ji wan birîndaran hejmarek ji ber giranî û tundiya birînên wan ji bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê hatin veguhestin. Ji navên hatine naskirin, Amir El Elî û Nûbar Hac Îbrahîm. Li gorî rewşên ku ji aliyê nexweşxaneyên Qamişlo ve hatine belgekirin, piraniya wan bi parçeyên bombe û asin û alavên hatî teqandin birîndar bûne û hin ji birîndaran rewşa wan ya tenduristî di metirsiyê de ye û eger heye hejmara şehîdan zêdetir bibe. Ji derna Xocahî ji Rêbaz News re tekez kirin ku di encama vê êrîşa terorî de zerarên madî yên mezin di mal û milkên welatiyan de li cihê bûyerê encam dan. Zerarên herî mezin gihiştine otêla Sufera, çayxaneya Şimo û nêzîkî 20 dukan û kargehên bazirganiyê bi piranî hatin rûxandin û şewitandin. Hejmarek otombêl û motorsiklêt li cihê teqînan bûn û raserî zerarên mezin hatin. Her sê teqînên rûdayî li rûberek çûn û hatin û liv û tevgera sivîlan lê heye. Her wiha li nêzîkî bargehên bazirganî û xizmetguzariyê û navendên esayîşên PYD û rejêma Sûriyê ye û cadeyên El Wehde ya şaredariyê cadeyên herî bêhtir tevger li wan heye li bajarê Qamişlo. Ji ber taybetmendiya xwe ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê pêkhateyên wê re gelek teqînên terorî bajarê Qamişlo û xelkê wê armanc kirine û bi sedan şehîd û birîndar ketine û hîn jî ta niha teqîna barhilgira DAIŞ'ê ku li taxa Xerbî rû da û komkujiyek encam da ji bîra Kurdan neçûye. Piştî vegera hêzên Amerîkî bo Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Firatê, Amerîka cihên ku bi niyazê hêzên xwe lê bi cih bike eşkere dike. Piştî vegera hêzine Amerîka ji bo Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatî Çemê Feratê, Amerîka cihên ku bi niyaze hêzên xwe lê bi cih bike eşkere dike. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê Malîs Kagîns di seredaneke xwe de ji bo Rojavayê Kurdistanê got, ew bi jinavbirina DAIŞ'ê bi temamî ji aliyê madî û îdeolojîk ve pabend in û got, ew yek di çarçoveya pêwendiyên berdewam bi Hêzên Sûriya Demokratîk re ji devera Dêrikê ta Dêra Zorê de tê û eşkere kir ku erkê wan yê sereke jinavbirina DAIŞ'ê û parastina hêzên xwe li deverê ye. Her wiha danheva zanyariyan li ser kesên DAIŞ yên ku di nava hêzên piştevankirî ji aliyê Tirkiyê ve de ne ku niha şer û pevçûnan li bakurê rojhilatî Sûriyê encam didin. Serokê Emrîka Donald Trump piştî vekêşana hêzên welatê xwe ji Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji navçeyên sînorî bi Tirkiyê re ragihandibû ku erkê wan yê nû tenê parastina bîrên petrolê ye. Piştî pêwendiyeke telîfonê di navbera Trump û Erdogan de, roja şeşê meha borî, Trump vekêşana hêzên xwe ji Sûriyê ragihand û piştre di nehê mehê de Tirkiye operasyona xwe li jêr navê Kaniya Aştiyê dest pê kir û ta niha her du navçeyên Serêkaniyê û Girê Spî kontrol kirine û hîn şer û pevçûn tevî ragihandina agirbestê li gorî rêkeftineke Tirkî-Rûsî berdewam in. Ji bo zanîna dawîn zanyariyên bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê zê berê xwe bidime cem nûçegihanên ARK. Zê ji cem Sebrî Fexrî ku ji bajarê Qamşo li gel min e dest pê bikim. Sebrî dembaş piştî rojekê ji encamdana kiryarên terorîstî li bajarê Qamişlo rewş di dema niha de bi çi awayî ye, çi hatiye belavkirin, çi tê gotin û bi taybetî ku dengûyek hebû digohîne Otombelên bombirêjkirî di nava bajarê Qamişlo de hene. Ji doh ve metirsiyek pir mezin di nava welatiyan de çêbû piştî ew teqînên ku çêbûn. Heta vê gavê jî welatî ditirsin wekû we got li nava xelkê bela bûye ku dibêjin hê jî teqînin dî wê çêbibin yan otombîlin di belkî hebin. Welatî bi giştî ditirsin ji vê rewşa xerab û a zehmet ku bi ser deverê de hatiye. Du ziyana gelkî mezin a bazara Qamişlo ew cihê gelkî tevger û çûn û hatin lê heye. Gelek dikanên xelkê xirab bûn. Ziyanek gelkî mezin giha wê deverê ew têla sufera. Carekê xerab bû, wek we da xuyakirin çayxana Şimo xerab bû. Dikanên derdorê bi awayekî giştî xerab bûn, heme bêtirî xwe dikanên ê firotina cila bûn ew. Ziyanek gelekî mezin giha wê deverê. Ji bilî ziyana canî jî ku ew gelek birîndar û çend kesên. Baş e Sebrî Sebrî. Jimare dawî ya birîndaran gihiştiye çiqasî? Li gorî ku hatiye ragihandin nêzî bêhtirî 42 kes hatiye birîndarkirin û şeş kes jî şehîd ketine. Ew kesên ku birîndar birîna wan sivik e yan giran e? Eger heye ku jimareya şehîdan bêhtir bê yan ne û gelo bi çawekî hatine çareserkirin? Nexweşxaneyên bajarê Qamişlo kariye wan birîndarên ku çûne wan nexweşxane derman bike? Birîndar ew hejmara wana bêtirî 43, 45 kes hene li heme nexweşxaneyên bajar belav bûne û heta vê gavê jî ew tên dermankirin. Birînê wana bêtirî xwe hinek sivik in lê birîn wa giran wekû ku hûn zanin berê wextan Herêma Kurdistanê xurt ew birînê wa gelekî giran bûn lê wekî din ev nexweşxane bi erk radibin. Wan birîndara derman dikin. Ta vê gavê ti kesek ku tê gotin ku birîna giran ya jiyana metirsiyê de yî nehatiye ragihandin. Hemû birînên wan li van nexweşxane tên dermankirin. Baş e Sebrî, keranên leşkerî yên Tirk yên Amerîka bûre berdewam berev bajarê Qamişlo ve tên. Dewriyên Amerîkî hatine encamdan, dengû hebûan ku beriyan hate behs kir, te got ku Amerîka biryar e li gundê Hîmo bingeheke leşkerî ava bike, çi pêşketin dûr de heye pêşveçûn? Hê jî ew xelk behs dikin ku ew ê li bingehek xwe ava bikin ya ew bikin ku dibêjin ku berê li wê derê heye bingehek wan a lê ti guhertinek mezin tevgera wan a li bajarê hê çênebûye li vê dema dawî hê ew gotûbêj tên kirin di nav wan û Qesedê de ka bê Wan û aliyên li deverê ti guhertin, ti bengehên nû nehatine çêkirin li derdora Qamişlo. Gelek spas ji bo nûçegihanê Erkê Sebrî Fexrî ku li gel min bû. Ez ê berê xwe dime bajarê Hesekê Dara Ebdo lê gel me dare dem baş. Çi pêşveçûn, zanyarî, bûyerên nû li cem te hene li bajarê Hesekê û derdora wê? Belê, dem baş Zinar. Bi rastî îro şer piçkî giran bû yanî ne wek rojê ê berê ê sê rojê berê bûn. Îro tişta nuh em dikarin bêjin hebkî derdorî bajarê Til Temir li bi taybet gundên dikevin Bakurî Til Temir hinkî qesedê agir vêxistin, dixan vêxistin ji bo ge nuqtê wan nebin armanckirin ji firokên Tirkî, firokên ê bê balafir. Yanî di vir de vî şerê hanê de dikarim bêjim hinkî pêşketin hebû wek îro ji hêla grûpên çekdar yê bi ser Tirkiyê ve wek ji me re diyar bû seytare li ser gundê Menax kirine, Menax kirine ew jî 8 kîlometr bakurî bajarê Til Temirê ye, orta Til Temirê û Dirbêsiyê ye. Ji hêlek din jî îro em dikarin bêjin hepkî derbiderî jî çêbû ji gundê Umilkêf. Ew Umilkêf jî nêzî Til Temirê pêkhatiye wê ji Aşûriya jî ji Aşûriyan e. Ew jî derbiderî ji wî gundî jî çêbû. Her wiha em dikarin bêjin yanî hîna Qesedê kontrola wê li ser gundê Qasimiyê heye û hîna li Dirdara jî heye, ji xwe rejîm jî Dirdara de gundê Dirdara de heye. Yanî belkî li ser ragihandinê hatibe gotin nû grûpên çekdar seytare li ser Qasimiyê kirine na heta anha seytare nebûye li ser Qasimiyê hîna di bin destê kontrola a Qesedê de ye. Tenê bi yanî seytara wan a nuh li pêşketina wan nuh Baş e, dare. Gundê Menax kirine. Dare, bi li gorî rêkeftina Sûçî pêwîst e şer nema warê kirin. Ev şer û pevçûnên ku niha têne kirin, rola Rûsya li wê dirê ku serperiştiyar e di navçeyê de, ew çi dike dema ku şer û pevçûn navbera Tirkiye û çekdarên rejêm ji aliyekî û Qesedê ve jî. Belê. Yanî destpêke yanî ev yanî pêkirin ji vê peymana peymana hanê ji hêla Tirkiye dibe ji ber çi ji ber şerê rû dide bêhtirîn bi roj rû dide. Wek Tirkiye yanî gava bi roj rû dide bêhtir firokên bê balafir wan kar tîne. Lewra yanî Qesedê tenê bersiva bersivê dide yanî ew nuqteyên ev ê me me diaxivin eger Menax be, Rîhaniyê be, Qasimiyê, Dirdare ev ne di wê xeta a ku yanî gor wek navê wê dikin Nebah Selam yanî ne di wê xetê de yî ne di wê îtîfaqiyê de yî bes em dibînin ino ev grûpên çekdar yanî hewl didin nêzî Til Temirê bibin. Baş e hîna Til Temir neketiye bin destê çekdarên ser Tirkiye de? Na yanî gundê Menax yanî 8 kîlometre bakurî Til Temirê yî orta Serê Kaniyê û Til Temirê ewaya grûpên çekdar ser Tirkiyê ve ji xwe yanî seytere li ser kirine. Yanî ne tenê yanî ew grûpana şer dikin her wiha Tirkiyê bi xwe ew jî di vî şerî de topê xwe bi kar tîne topê xwe yanî heta bi ji gundê Erada a ku di hundirê Tirkiyê de yî di hundirê Tirkiyê de yî Ji wir topa davêje van nuqta û her wiha du nuqtê wan î leşkerî jî hene ê Tirkiyê bi xwe li dorî serê Kangiyê yek li gundê Soda danî û yek li gundê Aliya danî û li wir jî van nuqta armanc dike. Baş e Dara, eger tu bi kurtî behsa rewşa derbideran bikê ku roj bi roj werzê sermayê nêzîk dibe, veger heye ya na, çawa jiyana xwe birêve dibin eger tu bi kurtî ronahiyê bikê ser rewşa we de? Belê. Yanî tişta giring ku biaxivim ser derbidera yanî rêveberiya Hesekê ji xwe ana hewldanek wê yê xurt heye ku wan li kampekê bi cî bike bi nav kiriye ev kampa yê bi navê kampa Waşokanî li ser riya Til Temirê û Hesekê yê li ser bajarokê ê Twênayê rastî yanî pirsgirêk çi yê pirsgirêk yanî hetî ev derbiderê ku li medresa bi cî bûne yanî yanî ew daxwastina wan naxwazin têkevin kampa de wek yanî navê kampa nexweş e xwedîna wan nû kampa a holê bi nû nikaribin derkevin Lê rêveberî wek ana karekî tê, karekî tewîye tê di nav wan de ku wan bi reza wan têxe vê vê kampa hanê de. Ji ber dibistan yanî wek bi rengekî demkî wê tê de bin ne bi rengekî daîmî. Pirsgirêka ana ev e ku. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê Erkê Dara Ebdê ku ji bajarê Hesekê bi min re bû. Ez ê berê xwe bidime bajarê Girê Spî. Çalakvanekî sivîl li gel min e. Dembaş çi pêşveçûn li wê navçeyê heye? Girê Spî bajarê Kobanê ku bi taybetî duh çekdarên YPK, hêzên YPK û çekdarên rejêma Esed ji aliyekî ve amadekarî dikirin û xendek lê didan. Li hember jî Tirkiye amadekarî dikirin ku êrîşî bajarê Kobanê bike. Çi pêşketin û pêşveçûn di wê navçeyê de hene? Kerem ka. Dem baş kekê Zinar, silav ji te re û ji temaşevanê we re. Gelek spas. Yanî bi rastî tiştê ku dibine li Girê Spî tiştê girê yanî girîng tune ne a niha. Lê tiştê herî girîng ku bûye hîro li Kobanê dewriya ku Rûsî û Tirkî derbas bûye tê de milet bi pêşiya wan derketibû bi keviran û bi solan û rewa hatibûn wan jê ji aliyê dewriya Tirkî jî yanî ew qurşîn avitibûn avitibûne miletê sivîl ji yanî şehîd tê de hene nêzikî 10 kesa şehîd û birîndar hene di dijê çalakvan in. Yek jî Baş e. Çalakvanê Qenê Ronahî jî tê de birîndar bûye. Baş e eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser de li ku derê ev bûyer çêbû dewriya Tirkî bi çi sivîl armanc kirin cihê ku cografya wê navbera çi gunda de bû li kî dê bû çiqasî dûrî Kobanê bû û ji ber çi Rûsya ji ku bûare bû halwêsta wê eger zanyariyê te hebin çi bû ew dewriya Rûsî yan jî dewrî Tirkî bi tenê bû? Ew bi xwe dewriya Rûsî Tirkî bû yanî mamoste ez ez bên dengê dengê min belkî ji cem we de ji stûdyo de darê tê ez Na na dengê te baş e kerem ka dengê te baş e kerem ka. Yanî ew dewriya Rûsî û Tirkî bû li gundê Til Hacibê li gundê. Serê sînorê seranserê Kobanê re derbas bûn ve dewriya. Lê taybet em bêjin yanê ê ku em zanin û gor ragihandinê daketinê û gor tiştê ku di gîhayê me yanê ez bêm yanî jinek şehîd ketiye yanê. Birîndar birîndar û şehîd dora 10 meriya hene. Li yanî dewrî ew bi xwe di sînorê Kobanê de Kobanê bi xwe di sînor de ye, di gundê sînorê Kobanê re derbas bûn yanî. Baş e. Pirseke din ku yekem pirs bû min ji te kir ew bû, rewşa bajarê Kobanê ji bilî ku dewrî şehîd tê de ketine ku ji aliyê Tirkiye ve sivîl hatin armanckirin. Duh rewşeke nalebar bû. Çekdarên YPG û rejîma Esed amadekariyên şer dikirin û di heman demê de Tirkiye jî li hember amadekariyên şer dikir. Çi zanyarî di vê debarê de hene? Pêşveçûn bi taybetî got ku eger heye Tirkiye navbera şev û rojekê de du roja de êrîşî Kobanê jî bike. Bi rastî yanî heta niha êrîşa Kobanê ku bibe gerek ji hêla sînor de haziretiyek hebe lê ew haziretiye ji halê sînorê Tirka de tune ye di ku derbasî Kobanê bin. Heger ku haziretî hebe wê yanî Agahî li cem me hebin wê em zanibin yanî haziretî heye tune lê lê haziretî tune li ser sînorê ê Kobanî ji aliyê Tirkan re. Baş e. Ji ber vî avî em nikarin bibin em nikarin bêjin yanî tiştekî wilo heye lê tiştê ku di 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 ragihandina de tên ew kirin guftûgo ew ez bi xwe dibînim yanî bira gelekî ew nekin yanî ne Va tiştê wilo tune ye niha niha. Eger hazretî hebe eger hazretî hebe wê em ê bigînin we û bigînin ragihandinê ya û kanala ye em ê bibêjin ku hazretiyek heye jî re. Ji bo çalakvanê sivîl ji bajarê Girêspî ku li gel min bû. Li vir xwe bidime nûçeganê erkê ji bajarê Dêrkê Ehmed Sofî li gel min e. Ehmed dembaş çi tiştên nû li cem te hene îro? Dem baş bi rastî rewş wek xwe ye tiştekî nû li bajarê Dêrikê rû rû nedaye yanî bûyerên nû ku li bajarê Dêrikê rû bide bi rastî heta niha tiştekî welê balkêş bû. Ser biaxivê tenê ku em jiyanê hinekî zehmet dibe li bajarê Dêrikê de. Eger ev ev hemû nexweşiyê ku li ser rojava de tên di nêv de ev bilindbûna dolar û biha bihabûna kelûpelên pêdiviyên sereke yê jiyanê ev rastî ev hinekî zehmetiyê li gel milet peyda dikin. Jiyanê peyda dikin. Wek dî rewş li bajarê Dêrikê asayî ye. Tiştekî nû ku em li ser biaxivin li bajarê Dêrikê welê balkêş bê rastî heta niha nebûye. Baş e dewriyên hevbeş têne birêvebirin yan ne? Amerîkî, Rûsî, Tirkî? Na berî berî sê roja Ewrîk Amerîkî derbasî bajarê Dêrikê bû. Ço gundê Qeserdîpê û tûyê rêya siyasî re em yenê gundê sînorê Qebeyd her wiha seredana Kenîza Meryem El Ezra di gundê Qebeydê jî kiribû. Gundekê Xiristiyan Îbrahîm Xiristiyan e. Her wiha çû Hedirendî werê û derbasî Baş e weke. Baş e gelek spas ji bo nûçeganê Erkê Ehmed Sofî ku ji bajarê Dêrkê li gel min bû. Hevpeymaniya Navdewletî karwaneke leşkerî şanda Rojavayê Kurdistanê. Rewangeha Sûriye Mafê Mirovan ragihand ku Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê bi serperiştiya Amerîka bi dehan otombêlên serbazî şandina Rojavayê Kurdistanê û barhilgiran kel û pelên serbazî hilgirtibûn. Weka Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan daye zanîn, kerwana leşkerî çû bajarê Qamişlo. Îro Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan diçe Amerîka û biryar e bi Serok Donald Trump re bicive û di serê mijaran de rewşa Sûriyê gengeşe bike. Îro Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dê çêye Emrîka û biryara bi Serok Donald Trump re bicive û di serê mijaran de rewşa Sûriyê gengeşe bike. Li gorî daxuyaniyekî Dezgeha Peywendiyan a Serokatiya Tirkiyê ku Erdogan îro sibehê seredanekî li Emrîkayê encam dide, ew seredan li ser daxwaz û vexwendina Trump e. Li gorî wê daxuyaniyê ku di civîna bi Trump re dê mijarena herêmî û navdewletî di serî de Sûriyê werin gengeşekirin û dê tekezî li ser pêngavên berçav ku eger heye bêne standin ji bo bihêzkirina hevkariyê û hemahengiyê ji bo şinavbirina terorê li gorî ku di wê daxuyaniyê de hatiye bikin. Beriya çend rojan Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn bi hevşanê xwe yê Tirkî Recep Tayyîp Erdogan re rewş û pêşhateyên Sûriyê bi taybet Rojhelatê Feratê û Rojavayê Kurdistanê gengeşe kirin û tekezî li ser berdewamiya hemahengiyê di vî warî de kirin. Derbarê Komîteya Destûrî ya Sûriyê ku ji sihê meha borî ve civînên xwe dest pê kirine, li gorî daxuyaniyeka Tirkî ku her du serokên Tirkiyê û Rûsyê Pûtîn û Erdogan dilxweşiya xwe bi derencamên xola yekem ya civînan ya Komîteya Destûrî nîşan dan. Û tekezî li ser wê yekê kirin ku hewlên her sê welatên gerentor ango Rûsye û Tirkiye û Îran ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ji bo berhevkirina Komîteya Destûrî yek alîkar bûn. Peywendiya Pûtîn û Erdogan û seredana Erdogan bo Emrîkayê hevdemê wê yekê tê ku gerên Rûsî-Tirkî li navçeyên sînorî li Rojavayê Kurdistanê têne birêvebirin. Her wiha şer û pevçûn jî li navçena cuda cuda ji Til Temer ta Eyn Îsayê têne rûdan. Ew yek jî hev demê ku agirbestek hatiye ragihandin. Ji bo ronahîxistineke bêtir li ser civîna ku biryara navbera Donald Trump Serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye de were encamdan, ez ê berê xwe bidime cem şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebas. Doktor dem baş, bi nerîna te çi tê pêş çi tê pêşbînîkirin ku di vê civîna ku biryara navbera Trump û Erdogan de were kirin, were gotûbêjkirin rêkkeftinên nû bi taybetî ku mijara Rojhilatê Çemê Feratê ya Sûriyê mijara herî sereke be gotûbêjên navbera Trump û Erdogan de? Silav û rêz. Ez bihor dikim Erdogan wextê ku têkiliyê wê na bi Rûsya re hat danîn, di meydanê ku Rûsya heme berjewendiyê wê na pêk neanîna û tiştê ku dixwest ku bimîn meselen vegerandina Leşkerê Kurd heta 32 kîlometre heta vê kêlîkê bi ser neketiye. Di meydanê ew têkiliyê ku bi Amerîkiya re danîbûn berî ku ya bi Tirkiyê re ya bi Rûsya re danîn ew ya herî pêwîst bû jê re û ya herî qizincî bû û ya xwerah bû. Ev yek ji xalê ku wê bi giftûgo bike bi Trump re û belkî karibê fişarek ew têkilîna Rûsya re bike bihêle ku ew Tirkiye ku Tirkiya Erdogan dixwest û pêk anî peymaniya xwe de belkî li nav ser ev yek ji aliyê herî girîng bê ziman ji wê wê de mijar nebî wê bê xuyakirin ku da xuyakirin. Piştî ku ev qa rêzayî Trump ji Mezlûm Kobanê re kir, ev dê xuyakirin daxwazî û piştgirî ji hêza Kurd re kiriye. Dixwaze bide xuyakirin Erdogan û vê têkiliya hay ku Tirkiyê û vê rêzkirina gotejêr kir hemî ne durist e. Ez ê heta da xuyakirin Erdogan ku û dokumentna wê xwe re bide. Biçînî dilê xwe ya kirin û ew têkiliyê ku bi Mezlûm re kirina, di têkiliya hineka yê ku berî nate'darî bi Tirkiyê kiriye, yê ku dikeve warê terorîstî de, ev yek ji wan xalê ku di nav xalayek evîn de ye ku dixwaze berjewendiya xwe bi Baş e doktor, doktor pirsek di vir de heye. Doktor pirsek di vir de heye. Doktor, beriya ku Tirkiye li gel Rûsya rêk bikeve, berdewam gef li Amerîka dikirin digot eger ku hûn daxwazên me bi cî nekin em ê biçin gel Rûsya rêk kevin. Vê carê li gel Rûsya rêk keft, rêkeftina 23 meha bihûrî, 23 meha bihûrî derbarê Rojhilat Çemê Feratê. Va tu dibêje Rûsya jî tevaya daxwazên Tirkiye bi cî nekir. Careke din Tirkiye berê xwe da Amerîka. Di vir de em bêjin Tirkiye cihê bûçe navbera Rûsya û Amerîka de. Carekê çê cem wî û carekê çê cem aliyê din. Di vir de Rûsya û em bêjin Amerîka li dijî Tirkiye, li dijî berjewendiyê wê. Dixwazin Tirkiye em bêjin biwertên bikine ku di pêşerojê de bikeve şaşîtiyekê de. Vê planê dadirêjin her du alî. Xwedê gelek hinek neçaviyê qusûrê me gire dengê min gelekî min vegerê. Bele kerem ke doktor. Gelek gelek çavnêrê ramyar û yê stratejî li vê xalê hinekî sekinî bi taybet li aliyê Amerîkî dibêjin divê Amerîka heya di warekî de Tirkiye kişand divê weke gotî navçeyekê ku belkî Gelekî kêmasîkê jê re bidê xuyakirin. Ji ber çi? Ji ber ew têkiliyê wê nayê ku bi Rûsya re, ew kirîna wê nayê ji S-400 re. Piştî yanî di warê aborî de bi Rûsya re îro gelekî fireh dike heta tam danîne û belkî bigihê heta 100 milyar dolar têkiliyê wê ne di warê leşkerî de, di warê turîzmê de. Di warê ekonomîkî de yanî ev eva ha metirsîkê li cem Amerîkiya Swêniyê di da xuya kirin û heya têkiliyê wê bi NATO re bi Amerîka re kêm bibe hino hino ji ber ku û Amerîka meselen berjewendiyê wê na pêk nayînê. Tirkiye bi taybet di vî warî de gelekî yanî kar dike û dixwaze balansiya ku di navbera Amerîka û Rûsya de qizincîkê jê bike di meydanê û her du jikê yanî kêfxweşiya xwe jê re dine xuya kirin dixwazin nêzîkî xwe bikin berjewendîya xwe. Bes di aliyê Rûsya de nakeve wî warî de ku û Tirkiya wê bixe bo ritênê na. Ji ber ku û Tirkiya yek ji yê yek emîn e ku di alîkarî bi rejîma Beşar re kir û alîkarî bi Rûsya re kir hêza hêza opozisyona Sûrî leşkerî hêriland ku weke me dît çilo alîkariya wê kir di Helebê de, di Ğûta de, di Zebedanî de dige û heta niha di hundirê Idlib de jî kê yanî dibêjin çavnêrî temam analîstên haya Tirkiye dev ji wê heyeta leşkerî berdê di bin siha û ev hêza ha ya Nesra ya Heyet Tehrîr Şam a vê hay ku di bin siha terorîstê de ne. Bes û tu Rûsya wê bixê warekî de ku û bihêlê yanî zeîf bibê ewa ha belkî zeîfbûnekî jê re bixwaze bes ne ku û di wî warî de weke goya behsa Amerîka dikin. Li vê dê xale ne dî hene. Amerîkî ya herî giring îro ji wê re gerekî pêwîst e û nehêlê têkiliyê wê nayê leşkerî bi Rûsya re gerekî fereh bibê. Yanî ji ez ev xaleke wê xaleke giran bê di niha nav di nav Trump û Erdogan de di suba wextê ku êdî axiftin di navbara wan de çêbibe yanî ne bes xala Rojhilatê Foratê bê, xala têkiliyê wê nav Rûsya bê, xala S-400 e lê nû Trump da xuyakirin do di namek ji Tirkiya re çû ji Erdogan re bi em di yanî di riya wezareta wî derve ve dibêje di di wextê ku xwe tu xwe ji S-400 bikişînî Em dikarin tevegerê ne wê têkiliyê me di neqeba hev de li ser ya F-35 yanî barê F-35 yê ku pev re kar dikin ser wê. Yanî heta vê jikê ki vê jikê axiftin dike ez bawer dikim ev ji wê xerek yanî wê xelekeke gelekî giring bê di nav giftugoyê ku di nav bara we de tê kirin. Bes dîsanekê dimên vegere pirsa de ez bawer dikim weke ku çavneyêr dimeyzênin Heye Tirkiyê bikeve warekî de ku ji bo nîzeîbûnekê jêr çê bikin de karibin berjewendiyê xwe sefer bikin. Lê nû îro Tirkiye di qewînbûnekê de ye, di xurtbûnekê de ye. Ewelen Ewropa ditirsênê ya di dûa Rûsya dibêje meselen di têkiliya bi Rûsya re dike ser warê aborî û ser warê leşkerî ya di dûa bi Amerîkaya re xwe dê paştir mesela NATO. Ev timam dikeve îro qewet yanî giranbûnekê ji Tirkiye re tewtênê nahê xwazin ku ev giranbûn jê re bimîne. Yanî ez bawer dikim ev navê karekî bi karekî bikin bi şertê ku têkiliyê pê re bikin karibin wê zeîf bikin ku ew berjewendiyê xwe li Erdogan temam bikin. Baş e doktor. Tê biryara Amerîkî dema ku vekişa êrîşa Tirkî dest pê kir ser Rojhilatê Çemê Firatê, Girê Spî û Serê Kaniyê. Piştî wê ku rêkeftin hate kirin şer rawesta rêkeftina Amerîkî Tirkî, Rûsî Tirkî. Amerîka careke dî biryar da ku hêzên wê vegerin û bîrên petrolê li Rojhilatê Çemê Firatê biparêzin û hêzê xwe bi yekcarî venekişinê. Duh weke ku hate ragihandin jimara hêzên wê pê wê nêzîkî 600 leşkerê Amerîkî di Rojhilatê Çemê Firatê de bimîne. Di vir de siyaseta Amerîkî berev çi aqarekî ve diçe dema ku biryara vekişanê dê û şer dirust dibe careke din hêzên xwe vedigirêne û dewriyên serbixwe bi tenê encam dide. Ev stratejiyeta Amerîkî çi şirove jê re tê kirin? Em karin bêjin ku navbera stratejiyeta Rûsî û Amerîkî de li rojhilatê Çemê Feratê kîja ji we bi ser ketiye? Me wextê ku çavekî îro xwarayî lê meyzênê bi taybet îro Rûsya bi ser dikeve. Yani Rûsya ewelen lê vegerê ên û bawer dikim wê nê Sûrî timamî bixê bin destê xwe de bin destê em ê bêjin rejîma Beşar û bi taybet di sêrê de ye. Tirkiye wê li wir nemîne. Yani ev na tiştekî ez bawer dikim hemîjkê kir li ser sekinin in û opozisyona Sûrî leşkerî îro bê siba bê bê hilandin yanî. Piştî wê nare ku bê hilandin hingî Tirkiye Rûsya wê bêje Tirkiye hûn ji herêma Sûrî derkeve. Ya yekemîn Rûsya îro li vê dê derdike ser dikeve bes lawaza ku ku Erdogan da xuya kirin yanî heta çimî hemî çavnihêrê Amerîkî û siyasetmedarê Amerîkî di ji Kongres bigira, ji Senat bigira, ji Wizareta Berevanî bigira ya Hindirû bigira taban em ne behsa wezîra dikin yanî siyasetmedarê wayî Hindirû de Timam îro dijî îstratîjiya Trump in bi taybet. Ev îstratîjî hat dine xuyakirin û di dwarekî aborî de tê xuyakirin û em ser ketine bes di warê îstratîjî de, leşkerî de, di warê bi yanî têkiliyê bi navdewletî re, bi hevala re, bi dost yanî bi têkiliyê bi dosta re gometkirî heme îro nema bîr û baweriyê me tên ev timam ketiye warekî yanî Rexna ku lê tê kirin ser vî warî de û didine xuyakirin û Amerîka lawaz bûye di vî warî de. Yanî Amerîka di hemberî Rûsya de çi di Sûrî de bê û di dostin û di Rojhilatî Navîn timamî de wê ku ser vî warî bimîne, ser vê têkiliya rêya hev bimîne wê bixisirê lawaz bibe. Dibe Amerîka yanî ji ber zordestiya ku gelekî ser Trump hate kirin ew leşkerê xwe vegerand û di bin siha sûcna de in welatê çavnêrî bîrê neftê bikim. Di bingeha xwe de eva ha ji ber ji ber ku zordestî gelekî Trump hatine kirin vegerand. Wa ile ne ku in wela ji ber nefta Sûrî maye yanî tiştê ku Amerîka bixizirênê Di warê leşkerî de nakeve wê qizinciya ku ji neftê bike yanî. Û ez bawer nakim heta wê dereca ha ku hev qasî bi êdî îhtîmam bi hêza kurd kir heta ji bona wê vegerê. Ku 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 bi rastî têkiliyê wê na ew rêz û îhtîrama wê na ji vî leşkerê hayê ku 11,000 şehîd pêş xistin ku rêz ma hebana di destpêkê de beryar nedida bi têlefonekê ji bonî Erdogan xwe bikişênî. Eva ha Gelek siyasetmedarê Amerîkî li ser sekinin û rexneyê li Amerîka dikin, dibê bi têlefoneke ji cem Erdogan te leşkerê Amerîkî timam kişand û te Amerîka lawaz kir û te dev ji hêza ku îro yanî DAIŞ timam wêran kir ew xilas kir ji heremê timamî. Di beryarekê de xilas kir. Yanî gor ve dera pirsa te ez bawer dikim bi şiklekî stratîcî Rûsya bi ser dikeve. Di Amerîka rast e dibêjin divê belkî têkilî neqeba Rûsya Amerîka de hene. Bes hineke dî dibêjin divê ez bawer dikim û metirsîka Trump ji Rûsya heye tiştin hene li ser Trump hatine girtin divê Trump daîmen Di warekî de bi şiklekî endirekt qizinciya didê Rûsya bê ku têkilî pê nekirin, bê ku giftugo pê re bê kirin. Di têkiliyê leşkerî di nava Rûsya Amerîka de em dimeyzênin ku nû Rûsya bi ser dikeve. Baş e doktor, dawîn pirsyar. Ji Rûsya û Amerîka em bêjin. Kurd di dema niha de û ji bo pêşerojê, ji bo ku mafê wan werine parastin, doza kurdî li Rojavaya Kurdistanê ji nav neçê. Berê xwe bidê kîja alî, pişta xwe bi kî germ kê em bêjin Amerîkî yan stratejîya Rûsî wê Kurda bi ser bêxê û mafê wan biparêzê. Yan jî her du alî jî bi tenê berjewendiyê xwe diparêzin û Kurd wê weke bi kurdî dibêjin di nav linga de herê. Doza wî were ji nav birin. Kak Zinar, du xal li vê dê hene. Yek jê gerek em hûn bizanibê û her car jî bibêjin ku em miletê Kurd hêza Kurd çi ya leşkerî bê çi ya remyarî bê, em ne di wî warî de ne ku em werin berjewendiyê xwe ser Amerîka ferz bikin ya ser Rûsya ya ser dewletê îro dagirkar yê ku li ser Kurdistanê ye. Pirsa em ne ferz kirine doktor. Doktor pirsa em ne ferz kirine. Pirsa em ew e berê xwe bidê kî, bi kî re teamulê bikê. Ez ser çavim ez ê ez ê vî warî de bême wî warî. Yanî li vê derê yanî qezda me û wextê ku em ne di wî warî de ne wê giranbûnê de ku em berê xwe bidin ew me dibin û tênin ew warê berê me diguherin. Yanî heta wextê ku Amerîkî têkilî me kir me berê xwe didayê de me hêvî jê kir û wê pirsgirêka miletê Kurd bi qizincîkê bikê. Di aliyê dî de niha yê ser meydanê kî heye? Yanî em yanî tu dimeyzênê wextê kî hêza Kurd bê wê bimênê yanî bimê di heyrekê de ino ka Amerîkî xwe vegerandin hiştin ji bo nextê ji bona wana û di wextê ku tê xuyakirin ino ne ji bo miletê Kurd e ji bonî qizincîna aborî ne ji bonî îdî tewa bike pêk bînê ji bonî êrîşê ew ew şer bike bi DAIŞ re ya Rûsî Belkî bêhtirê vê remdwarekî remyayî de alîkarî pê kirin, em ê bêjin weke îdareke yanî rêkbarîke navxweyî biçûcik ji me re çêbike. Ev di gero wê destûrê de bidê xuyakirin ya na, bes gerek em di warekî dî de meydên ka hêza Kurd Em timam li ser hev in, em karin wê giranbûnê ji xwe re bidine xuyakirin ku em karibin ku bi biryara xwe li ser Amerîkaya ya li ser destûra ku tê de nîn em bidine xuyakirin û bihêlin ku berjewendiyên me piçkî pêş bixin. Gerek e ewilî navkîn çavnêrî di nav hundirûyê me de çêbibe, em hêza xwe giran bikin, em hemî giranbûna miletê xwe bixine hêzekê de û em nûka vê cihê de em karibin bêjin wela em ê em ê têkiliya bi Rûsya re kin ya Amerîka re kin ya em ê bêjin bi rejîmê re yê dîre bikin. Eva ha ji ber ku lawazî di nav me bi xwe de heye, ji ber wilo jî lawaziya me ew sistbûna me di cem Amerîkiya û cem Rûsya xweşik xuya tê xuyakirin yanî. Bes li gor lacik ku qeweta me hebe yanî hêza me xurt bê, ez xwe dimeyzînim îro di roja îro de têkilî bi Rûsya re ya herî girîngtir e. Yanî bi Rûsya re belkî karibê faşarekê berdê ser rejîma Beşar, ew nebe rejîma Beşar, çi rejîma ku bê li ser Şamê, yanî siba heye Beşar herê, heye rejîmeke nû li Sûrî bê amadekirin weke ku Rûsya dibêje yanî rejîmeke nav demî. Wextê ku rejîmeke demî jî tê werê, Rûsya karê zordestiyê ser bike û berjewendiya miletê Kurd bêhtirê wê na bidê ser meydan. Îro têkiliya Amerîkî ne bi yanî ser warê remyarî gelekî rolekê dileyzê û di warê leşkerî de jî îro va tizînê zeîf dibe xwe dikişênê ji heremê. Baş e. Li gor berjewendiya li gor remyarê ez xwe dimeyzênim ino têkiliya gereke bêhtir bi Rûsya re bike. Wextê ku em xurt bana me dikarîbû em berjewendiyê xwe li Rûsya bêhtir guftugo bikin û şirove bikin û bêhtir bi têkilî me re bê kirin. Gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ku li Amerîka li gel min bû. Belê temaşevan nêje bi ya em gihiştine dawiya bultenê. Her şad bin.